Bultena Nûçeyên Kurmancî Dembaş Komîsyona Bilind a Serbixwe Hilbijartinan ragihand îro 92 ji sedî encamên fermî yên destpêkê eşkere dikin û her di vê hefteyê de encamên dawî yên hilbijartinan dê werin ragihandin. Ebdurehman Xelîfe berpirsê peywendiyên cemawerî ê Komîsyona Bilind a Serbixwe Hilbijartinan ji Nartî re ragihand biryar e îro di kongreke rojnamevanî de 92 ji sedî ji encamên destpêkê werin ragihandin. Serkirdekî Tevgera Goran eşkere kir, heger beşdarî di hikûmeta dahatiye Hikûmeta Herêma Kurdistanê de bikin, dê daxwaza nîviya wezaretan bikin digel cêgirê Serokê Hikûmetê û Serokê Parlamenta Kurdistanê. Rojname Şerqa Ewsat li ser zimanê Serkirdekî Tevgera Goran ku nexwest navê xwe eşkere bike ragihandiye ji niha ve Goran li hêviya encamên fermî ne yên hilbijartinan û ew piştrast in ku dengên pêtir bîne. Biryara dawiya vê mehê Recep Tayyip Erdogan Serokwezîrê Tirkiya naveroka pakêca demokrasî ji bo çareserkirina pirsa Kurdî li Bakurê Kurdistanê rabigihîne. Ji derek ji Serokatiya Civata Wezîran ya Tirkiya bi Ajansa Anadolê ya Tirkiya ragihandiye, Recep Tayyip Erdogan roja sîhê vê mehê dê naveroka di naveroka wê pakêcê di konferanseka rojnamevanî de rabigihîne. Di heman demê de jî dê bi zimanê erebî û îngilîzî dê were wergeran. Şeva borî li bajarê Hewlêrê ji bo sala duwem Şaciwana Herêma Kurdistanê hat hilbijartin. Fênik Mihemed 25 salî xelka bajarê Silêmaniyê ye li welatê Swîsrayê dijî. Fênik karî ji nav 12 keçên din taca şaciwanî ji Şênê Ezîz şaciwana sala borî werbigire. Wezareta Plandanîna Iraqê eşkere kir dahatê mehane yê takê Iraqê bilind bûye û rêjeya hejariyê jî li Ser astê Iraqê kêm bûye. Mihemed Elaq şûnkarê Wezareta Plandanîna Iraqê bi rojnama Sebaha ya Iraqî ragihandiye piştî encamdana rêpêvaka aborî û civakî li ser 25,000 malbatên Iraqî eşkere bûye astê dahatî mehane yê takê Iraqê ji bo 247 hezaran yên dînarê Iraqî kêm bûye. Jêderek ji Wezareta Navxwe ya Iraqê eşkere kir sibeha îro çar xanî bi bombên çandî li Bakurê Bexdayê ji aliyê hejmarek ji çekdarên nenaskirî hatine teqandin ku xwediyên wê serbaz in nava artêşa polîsên Iraqê de. Jêderê bi Meda Press re ragihandiye di bûyerê de ku li qezayê Tarmiyê hatiye çêbûye sê kes hatine kuştin û 16 din jî birîndar bûne herwiha ziyaneka mezin ketiye di vera teqînê. Dayî bû bimîn xweşê de.